Çalakiyan hunerî ba penaberên Rojavayê Kurdistanê zêde dibin. Li Kampa Domîz dîmenê filmekî tê kişandin ew jî filmê derhêner Hesen Alî ye bi navê Simo Muxtarê Kempê. Gobabeta wî filmî ser penaberiyê ye. Tiştekî xweşik pêşkêş bi ji gelê Kurdistanê re weke drama. Drama tiştekî xerîb e nav gelê Kurdistanê de. Mesela vê dirê em qadirin ku em dramekî baş û xweşik pêşkêş bikin ji gelê xwe re. Sê komên folklora Kurdî li Kampa Domîz bi tenê hene. Navê wan Koma Azadî, Koma Rojava û Koma Narîn goher komeke ji wan herî kêm 25 gencan bi ser xwe ve digire. Em dixwazin hûn dane bêt firasê me yek ev neyê Kurdî ev. Em dixwazin pêşkevê pêş milletê me ve û pêş hevalê me ve. û wekî dî jî em dixwazin hevalê xwe fêr kin yanî piçûkê me, meznê me. Ev genç li gorî zanyariyên ber destê wa ketine dîlanên folklorî Kurdî dikin. Tevlî zanin beşeke mezin ji folklora Kurdî hê nehatiye qeydkirin. Bi gelek tişt hene jî em nizanin jî bes tişta got em zanin em dikin. û em hes dikin jî tiştê kevin got hebê em bibînin û em çêkin yani. Taban Koma Narîn ev zêdeyî 10 saliye û yani tiştekî kevne yani. û înşallah weke berê bê û em ê bi serbilindayî bin û kêfxweş bin. Jimareke ji kesên di komên folklorî de beşdarin endamê hêza pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê ne. Di rojên bihinvedanên xwe de ew provên dîlanê ên komên xwe de beşdarin. Berhemê huneriyê her dever û navçeyeke coğrafî taybetiya xwe heye. Dema jimareke ji xelkên wê deverê penaber dibin, êdî ew hunera han jî gel wa tê veguhestin bo xelkên din didine pêşandan. Pêşewa Behlewî, Rûda û Kampa Domîz.